دەستپێکی دە دەمبەش ئەس سڵاوی خۆی نەها ئەز هەموو کەسێک کو نەها لە شێخ مەخسوود و ئەشرەفیدا بەرخوا دەدن و لە هەمبەر هەموو جوڕێن ئەریشان دخوازن ئیرادا خۆ پارێزن و کەسێک و پشتگیری لە vê berxwedanî dikin û kesên ku di nava vê berxwedanî de cî digirin ez hemûya silav dikim. Ji ber ku em ji rojên dîrokî re derbas dibin. Bi rastî jî watedayîna vê rojê ji bo me pir giring e. Ev 15 salên krîza Sûriye dest pê kiriye ji roja destpêka heta roja îro. Bi taybet li Helebê, bi taybet li taxên Şêx Masûd û Eşrefiyê gelên wê heremê ji bo parastina xwe gelek bedel dan, gelek berxwedaniyên mezin raberkirin. Li hember çeteyên Cephetulnasra, li hember çeteyên rejima Baas, li hember hemû cureyên êrîşan, hemû cureyên ambargoyan, hemû zehmetîn jiyanê, zehmetîn êrîşan xelkê me Şêx Maxsûd û Eşrefî bi berxwedaniyekî mezin heta roja îro berxwedan û îro berdewamiya vî berxwedaniya aslında em dibînin û çi qas di îradeya xwe ya serbixwe de îradeya xwe ya azad de bi ısrarın bi biryarın derdikeve holê çima îro divê gerek wate were dayîn rojên wisa ku gihîştiye 15 sale bi hebûna îradeya xwe ev gelên Şêx Maxsûd û Eşrefî Sûriye perçe nekirin, Sûriye qut nekirin û xeteriya li hember yekîtiya Sûriye çê nekiribûn. Çima di roja me ya îro de rejima ku niha li Şamê şûna rejima Baas rûniştiye wekî ku tê tarifkirin rejima Baas a bi rû û çima devleta Tirk vê tundî li ser çima di rojê îro de ev bû xeterî li hember yekîtiya Sûriye divê gerek ew were naskirin. Bi taybet jî kesên ku dixwazin li heremê û li Sûriye sistemekî merkezî, sistemekî nedemokrat, sistemekî ku li hember hemû müdaxeleyên dervera vekirî ava bikin û ev vê yekî îradeya gelan, vê demokrasiya gelan ku niha li taxên Şêx Maxsûd û Eşrefî hatiye avakirin, li Bakur Rojhilatê Sûriye hatiye avakirin ji bo xwe xeterî dibînin. Lema êrişekî bi wî awayî, êrişekî ku hemû mafên mirovan, hemû hukukên şer, hemû pîvanên şer pêlî dikin û êrîş dikin, bi êrişekî wisa re dixwazin vî îradeyê ji holê rakin. Divê gerek baş were zanîn ku ev êrîş ne ji xwe berdest pê kiriye, bi plansaziyekî, bi lehevkirinekî encama gihîştina hevdûyê bercewendiyên heremên hêzên heremê hatiye dest pê kirin. Li vir rola hikûmeta Şamê belkê pir diyarker nebe ama rola sereke ya devleta Tirke rola sereke ê hêzên ku piştgiriya hikûmeta Şamê dikin ya dervê Sûriye ne divê gerek ewna baş were dîtin. Aniha beşên ku li Şêx Maxsûd û Eşrefî êrîş dikin ne tene hêzên hikûmeta Şamî ne, hikûmeta demkîya Şamî ne. Em lê mêze dikin hemû piştgiriya wan ji aliyê devleta Tirkiye ve tê kirin. Fermandariya vî operasyonê di aliyê artêşa Sûriye ve tê artêşa devleta Tirk ve tê kirin. Dîsa plansazî wî ji aliyê Wezareta Xariciya Tirkiye ve tê kirin. Eger evna neyê dîtin ev êrîş wene wek tene ji aliyê Şamî ve têne birêveberên were dîtin wê operasyon baş neyê fêm kirin û sûcên ku berî li Efrînê berî li Girîspî û serî kanî hatiye kirin heman şêwazî û jê xirabtir jî derdikeve holê. Pêkanînên çeteyan berî jî li ber çavan e. Mêjî wan ê bi Tirkan re û destî wan ê bi çeteyên gemar ê berî tê zanîn li Şamê jî heman şêwazî di nexweşxaneyan de qetyama pêk anîbûn dîmenê wan li holî bûn. Nexweşxaneyên li Swêdayê ev qetyamana pêk hatibûn xuyayî bûn niha aynê wî tiştî dixwazin di wedunûçeyên xwe de jî anî ziman û gelek dîmenên hîn jî xirabtir jî ketine destê me de gelek yanî kerasetekî mezin ya însaniyetê li nexweşxaneya li Şêx Maxsûdê de niha tê jiyan kirin û ev divê gerek bi seferberiyekî bi xwedî derketina gel
آب وی برخوادانی را دوی گرک پیشیا وی وره گرتن بانگوازیا مجلسا هر دو تاخان جی خویا بو دوی گرک گلی می شیخ مقصود و اشرفی نها بری خواب بدن وی نخوشخانه جبوی که بکاربون وان نخوشان وان برینداران وان ترمین شهیدان کنها لور هاتیه و شرطن جبر درخینن بکاربن بگینن وان نخوشان وان برینداران بگینن جه که اوله اگر وستا نبه وی کراستکی مروی وی دوی نخوشخانه ورجین